Wek zanin ev demek baş yanî em gê şeşê mehê de heya niha kada wek gel, wek millet, wek hêzên parastina civakê jin em îro yanî bêtirî meha me qediyayê em ser piyan e ji ber ku êrîşek ser Rojava ha. Îro em jî wek jin, jinê HPJ, jinê parastina civaka cewherî îro li çaran e, em li kolanan e, em yanî derdora xwe diparêzin ji bo xatirê ku me yanî çi metirsî hebe em derbas bikin, gelê me rehet razên, em îro şiyar in. Yanî heta ji me bê xwestin wê ser piya bin. Wek me got ev demek baş gelê me ne razayê, ne westiyayê, ne teebiyê çiqasî dem bixwe bera bixwe. Elmuhim em îro wek Kurd em hebûna xwe diyar bikin. Em mafkê xwe dixwazin. Em van dikin dewletên navnetewî dema xwe ta em şirîkê we û tinekirina DAIŞ bûn wê çaxê we pişta me digirt. Yanî di vê di vê rewşê de em Kurd her çar parçeyê Kurdistanê rabûn û em çavê xwe dît. Yanî kes nikare hêza Kurda tine bike. Îro Kurdê berê ne wek Kurdên hakan dema Tîfeqiya Sykes-Pîco çê wexta ga yanî Kurd xapan bes lebenê yanî welat ne bi xwînê bi nayê yanî nayê stendin. Azadiya welata bi xwînê tê stendin. Dewleta HTŞê Kurda taybet bi jin, jin di nava civaka xwe qebûl nake. Em van dikin ku îro jinê ev şoreş ava kiriye. Jinê destkeftiyê vê şoreşê parastiye. Îro hûn dibînin milê herî mezin ser piyê yanî girîngiya herî mezin ser piyê jinê ye. Îro jin dixwaze hebûna xwe diyar bike. Em jî vê tiştê ji dewleta HTŞ'ê re dibêjin em ê tu nikare jinê tune bike. Wek jin em jî cihê xwe di vê destûrê de bigirin. Yanî çênabe me tune bike, çênabe me yanî ber çavê xwe nebîne. Em ê hebin, em ê di ber xwe bidin û em ê şer bikin heya ku em bigihin doza xwe. 15 15 Şubatê komploya ser serokatî ku çêbûye 15 mehê ew bûyerek bi êş e 27 sal serokê me zindanê de yî em van dewletên navnetewî dikin êdî bes yanî ev şexsekî wextî nav çar dîwara we dixwest got win Kurda tune bikin di riya dilgirtina serokatî win mafê Kurda vêk bixin lê belê we xurttir kir hebûna me nasnama me zimanê me wê çareserî jê bê kirin û wê azadiya me misoger bibe helbet bi yanî di nav hemû cîhanê de divê dengê me wek Kurd xuya bike û divê em xwe îro pêş xin wek Kurd divê em bêjin em hen û em ê hebin. Wek roja me îro ji bo parastinê em weke Kurd ji destpêka şoreşê ve parastina xwe dikin. Destpêka em bêjin destpêka vê şoreşê yê wek gotî yexekê hate avakirin dest bi şoreşê kir û wek gotî hin bi hin parastina bajarê xwe kir, parastina welatê xwe kir. Weke jin jî me rola xwe di wir de leyst. Me got em jin ji destpêkê ve Hem wek gotî em mal ziyaret kirin, merasîmek vana, tiştek van jin diçûn. Me got wek jin jî gerek em îsbat bibin ji ber ku bi sala jinê me Kurda wek gotî şerê xwe dikê, parastina xwe dikê. Em jî îro ke jinê Rojava jî em jî îro parastina xwe dikin. Me got bere jinekî dest pê bike. Heta roja îro jinekî dest pê kir hem bi fikr û felsefa serokatî îro jin li ber xwe didê. Jinê di rola xwe di Rojava de leyîstan hem wek em bêjin jin parastin kir hem jin wek gotî di milê sîleh de, di milê çekê de, di milê fikir û felsefeyê de her tiştî xwe pêş xistiye. Jinên îro mesela em bêjin ev destûra nû de jin nayê qebûlkirin. Sebebê ku nayê qebûlkirin ji ber ku jinê ditirsê. Ji ber meseleyê vê şoreşê DAIŞ hebû. Destpêka DAIŞ digot bere Ez bimirim be ser destê jinekî ez newme kuştin. Ji ber ku jê jinekî kurd ditirsî. Ev jina kurd îro xwe isbat dikir heta roja îro. Meyzên kompla kompla hate çêkirin. Serok Apo heta roja îro jî berdewam dike. Ev dewletên navnetewî komplo Serok Apo çêkirin. Ew ji ber ku vala vala derxistin komplo hate çêkirin Serok Apo dane girtin. Em nabêjin dewleta Tirkî tenê Emerîka her dewlet jî ê navnetewî pê gotî bi mişterek bûn hemû bi hev re bûn yanî ne dewletek tenê bûn. Heta roja îro em wê rojê wek gotiye ku miletê Kurd em wê rojê em şermezar dikin. Ji xwe erkek li ser milê me yî wek jinên ciwan em welatê xwe biparêzin hem taxê xwe biparêzin. Yanî di dema me nî pêş de destpêka şoreşê de her kes jin qebûl nedikir di nav karê rêxistinî de, di nav karê leşkerî de, di nav karê hemû civaka de jin qebûl nedikirin. Lê em dibêjin jin dikare bi hemû tiştî berxwedaniyê bike, leşgeriyê bike, di milê di hem di hemî warî de, di hemî mila de ev jin dikare cihê xwe bigire û parastina xwe bikire ew jî dibi şervan, dibi dibi her tişt yanî jin. Ji destpêka Nefîr Am hat îlankirin em wek jin em li hemû taxê xwe em kom dibin bi sîlahê xwe, bi rextê xwe em parastina xwe dikin, hinek jî bi amûrê xwe em parastina xwe dikin. Ji ber ne tenê bi çek û sîlah em tenê parastin dikin, em dibêjin amûrê me jî sîlahê me yî û çekê me yî.